ew bûyer anî serê Kurda bê dîtin û bê darizandin û em ji bîr bikin, em dîsa weke bira bi hev re bijîn. Ez gelek caran di siyaseta Kurda de, civaka Kurda de ez vê nêrînê bînim. Temam bila bê kî ew kiriye, bila derkeve meydanê, bila bê darizandin xeyr em dîsa birayê hev bin, em ji bîr bikin Roboskî. Lê net ne bûyereke biçûk e ku were ji bîrkirin em bêjin. Bê darizandin jî bê çi jî bibê yanî ewna weke hişmendiyekê be ew bûyer. Lê salên notî ji wê hîn mezintir bûn em bêjin. Çend hezar insan hatin kuştin li kûçeya û kolana li çiya vir de wê de ewqas gund û bajar hatin şewitandin û milyonan insan reviyan çûn. Êdî yanî hêla edebî ku gerek ji xwe mekan em bêjin qada ku herî baş behsa van bûyera bike ez bêm edebiyatan. Lê ez dixwazim bêjim edebiyata ez nêrîneke baş nabînim rast. Ez baş nabînim ku nivîskarên Kurd baş li ser disekin lê gelo ez xelet dibînim an ez haya min jê nîne min nexwendiye baş. Ez dipirsim yanî. Gerim divê bê nivîsandin ne tenê çîroka me û romane divê belgefîlm jî derbarê wan bêne çêkirin, sînema jî, fîlmên xurt jî. Em çend salê carekê dibînin fîlmek derbarê komkujiya cûyan e ku Naziya kiribû. Çend salê carekê fîlmek dertê gelek xelatan distîne. Cû wî awayî em bêjin ew bîra wan zindî dimîne, ji bîr nakin. Li gorî wê her tim xwe diparêzin, li gorî wê garda xwe digirin. Ne Kurda jî lê ew karesat neyne ji bîr kirin. Wekî min got di wêjeyê, sînemayê, der qadî de bibine okê mijar. Ya gelo ka hê zû ye an dereng e? Ew li gorî min yanî li gorî kesa diguhere. Tu rengê îro çawa dibînî mamosta? Rengê îro heyî çawa ye tu dibînî? Rengê îro va di wêjeyê de ne pir be jî yanî behs tê kirin. Mamoste Kawer wisa nivîsan, Ömer nivîsan. Lê di van qadên din de sînemayê de bi giştî sînema kurdî qels e. Sînemayê de tiştekî wisa yanî nehatiye kirin. Divê em jê re sînemayê de yanî senaryoyê bêne nivîsandin, şanoyê wê bêne kirin. Mixabin mesela şano de jî ez şevana dipirsim piranî ê wergerê dilîzin. Lê tiştekî wisa nekin heye. Niha wek Deleuze dibêje tiştê ku ji civakan re dimîne piştî hemû bûyeran bes edebiyat e. Bere ser fikra te me bes wêje dikare vê tiştê wekî Deleuze jî gotî. Lê hevala me got nifşekî nû heye. Divê ji bo nifşê nû bê nivîsandin. Baş e em ê ji bo pirsa te ji bo bîra dîrokê ye. Ne bîra civakê ye jî bîra dîrokê ye. Lê daxwaza nifşê nû ku hevala me dibêje daxwaza wan jî ji bo bêbîriyê ye. Dîrok li aliyekê ji bo bêbîriyê ye. Ji bo rojane ye. An ez di roja îroyên de pêwîstiya min bi vî tiştî heye. Divê ez dixwazim tu vê tiştê binivîsî û ez bi vî awayî bi vî rengî bixwînim. An min nexeme romantîzm maka hemû îzman e. A nivîsandin a jî a huneran e. Min nexeme ez dixwazim postmodernîzmê bibînim di wêjeya Kurd de. Îcar pirsa te pirseke bi vî wisa ne ku ku em têkevin navê ew bîra ku em dixwazin wê ava bikin em ê bi xwe di nava wê bîrê de hem winda bibin hem jî bifetisin. Ji ber çi? Ji ber bêavî em ê bifetisin. Ji ber ku av tune ku em jê vexwin an jî soberiyê bikin, navjenî bikin derkevin jorê. An jî kakilê wê an jî wê bîrê em bi xwe bi nivîsandinê an jî bi nivîsandina hin gelek tiştên ku di wan deman de qewimîne binivîsin bikin bîra dîrokê. Baş e ên ku dinivîsin jî bi realîzmê tên sûcdarîkirin, di nav dûnikê de dibêjim tên sûcdarîkirin. Realîst, nivîsandineke realîst, îcar realîzm jî li ba min ji gelek aliyan ve şaş tê fêmkirin. Mîna sûcekî, mîna kêmasiyekê tê dîtin ku ma ew postmodernîzm an jî surrealîzma ku tê xwestin an jî ew derrealîzma ku tê xwestin jî. Ji xwe ji aliyekê ji realîzmê ava dibe. Haya me jî jê tune ye ku em wê realîzmê wekî sûcekê dibînin. Kesên ku dinivîsin jî bi vî rengî tên sûcdarkirin. Ev sûcdarkirin li aliyekê lê pirsa te gelekî pirsên dîtir bi xwe re tîne. Ew bîr berî her tiştê ew bîra dîrokî wê çawa ava bibe. Bes bi bi nivîsandina çend pirtûkên baş e ev bîra dîrokî. Çeko di wan salan de li Amedê jiyaye nejiyaye nexeme. Ez ne şaş bim nejiyaye. Bes bes ev ji nûçeyên rojnameyan tevneke, honakeke ava kiriye, saz kiriye û kiriye çîrok. Bes ez bi xwe salên notî heta not û siyan li Farqînê jiyame. Yek ji wan kesan im ku qurbanê wê wan bûyeran baş e. Çi gava ku min nivîsî. Di romana xwe ya dawî de min beşek jê nivîsî. Çi gava ku min nivîsî ez bûm realîst. Ez nebûm ew kes ku ji çilkekê an ji çînikekê parçeyekî herî piçûk Ji bîra dîrokê, dabêje bîra dîrokê ji wê ji wê parçeyê dibe ku tovên dîtir ava bin ew hin kesên dîtir an jî wê çi beşa piçûk bixwînin ji derê realîzmê ji wê beşa piçûktir çîrokên dîtir ava bikin. Piştî ku bi vîya wayî nayê fehmkirin nayê dîtin. Her çendî li cem min ew ne xem e jî nayê dîtin tê dîtin min ne xem e lê bi giştî di çarçoveya Wêjeyî de em bifikirin divê xem be. Divê bê dîtin da ku bê zanîn ku bîreke bi wî rengî heye. Baş e pêşengeheke an jî şanîdaneke wêneyan heye li anha şaredariya mezin. Bes bes fotoğraf in. Hevalê me li vê derê ye, Kemal li vê derê ye, sînema tiştekî din e. Belê montaj e û kolaj e tiştên din e. Lê fotografê de fotograf Ti tiştekî din tune ye. Tenê li wê derê rasteqînî an jî rastî şilfî tazî li ber te ye. Tiştekî nabî. Gelo em ê fotografa wan deman wan bûyeran bigirin û têxin nav romanê an jî nivîsandina xwe an jî honaka xwe an jî em ê wê ji wê fotografê kolaj û montaj û honakên sînematografîk ava bikin em ê têxin wê der. Ew jî girîng e. Ji me çi tê xwestin? Ew realîzma ku bi bi realîzmê em tên sûcdarîkirin ji ber wê fotografê ye. Em hînî fotografê bûne, em dibêjin qey hemû tiştên ku em dixwînin fotograf in. Lê lê mixabin di vê pirtûkê de jî derveyî fotografê gelek teknîkên sînemayê hene ku fotograf hatiye deformekirin. Fotografek heye belê rast e ew fotograf hatiye deformekirin. Lê dîsa jî em ji wê realîzmê aciz in. Em dibêjin ez bi giştî wek civaka wêjeya kurdî dibêjim. Ez dixwazim tiştekî bibêjim yanî demê notî ji min tirê yani paradoksek mezin peyda bû hê didome. Yek yên ku niha dinivîsînin jî ya jî binivîsînin jî wek mamoste çi hê di wê paradoksê de ne ji ber wî jî ev ê bidome tiştê ku mamoste dibêje jî tiştê ku pirsa ku te pirsî ê bidome ji ber çi wê demê yani ji xwe nifşê notî nifşên wendan e. Yani tiştê ku dozdeh Îlonê çêbû û yani li Tirkiyê û Kurdistanê bi giştî jî vê van karesata çêbûn ew nifş wenda bûn. Civakê bi xwe jî bîra xwe wenda kir. Yani civaka ku hînê mirinê bibe yani her ro du ro mirin çêbe. Royê çend cara mirina kuştina bibîne hîn dibe êdî. Piştê ku hîn bû, hînbûyîn yani hînbûyîn ji xwe ek bîrê dikuje. Yani ji ber ku însan hînê wê ku wan kuştina bûn êdî niha naxwazin bînin bîra xwe jî. Ê ku şahadê ku mane jî. Nivîskar ya jî ê ku wêjevanê ku dinivîsîne jî wê bîra tevzandî wê bîra kuştî bi fedyokî belkî binivîsîne. Yani çûkî ew jî nikare binivîsîne. Gava ku bide ber çavê wêneyê ku mamoste ku bide ber çavê ê şahadê wê demê yên ku bîra wan fetisiye ya jî bîr bîr têk çûye em bêjin bidin berê jî zêde reaksiyonek nagirin. Mesela me yekî xebata kir ji bo wê demê ê ku wê demê hatin kuştin hê jî malbatên ku ê wan hatine kuştin naxwazin bikeve belgeyan.